Temaşevanên hêja êvar baş, dem baş. Dilbixwîndara me ji vê derê ji Qamîşlo dîbeyteke taybet bi pirsa Kurdî, bi diyaloga Kurdî-Kurdî, bi danûstandinê di navbera aliyên Kurdî de em ê gotûbêj bikin di vê dîbeyta taybet de. Ev mezintirîn dîbeyta televîzyonî ye ku li Rojavayê Kurdistanê tê pêşkêşkirin. Rûdaw vê yekê dike. Mîvanên min hene. Mîvanên min Ew aliyên siyasî ne ku diyalogê dikin, diyalogê yanî diyalog di destên wan de ye. Mîvanên min li stûdyo hene, hûn jî mîvanên min in li pêşiya ekranên Rûdawê. Pirsên gelekî cidî yên hesas ku niha li Rojava, Rojavayê Kurdistanê tê gotûbêj kirin, em ê di vê dîbêtê de hewl bidin di nava 48 deqeyan de bînin ser ekranê û hêviya min ew e ku hemû pirsên di serê we de di nava vê dîbêtê de Bersiva wan pirsan hatibe dayîn. Mîvanê xwe ba bidim nasandin Salih Geddo endamê da şanda danûstandkar ya PYNK'ê, Partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurd li Sûrî, Beşar Emîn endamê Polîtbîroya PDKS'ê û Ehmed Silêman endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû. Bi xêr hatin. Kek Salih ji te dest pê dikim. Dixwazim vê bizanibim. We heta niha li ser çi li hev nekiriye? Dizanin em bi kêmanî, kêm zêde dizanin we li ser çi li hev kiriye, li ser prensîbên giştî we li hev kirine, lê li ser çi we heta niha li hev nekiriye û diyalog li ku derê rawestiyaye. Spas ji Rûdaw re û ji hemû temaşevana re û ji biraderê ku li vê civatê amade bûne. Bi rastî yanî ez bawer im hemû xelkê me dan û stendinê di nav her du şanda de dişopînin bi rengekî rojane. Yanî bi kurtî ez karim bêjim nerîna siyasî ji xwe ew bi dawî bû û nerîna siyasî jî destpêkê de di nav yanî partiyê ENKS'ê û di nav PYD'ê de bû. Em wek partiyê PYNK'ê em ne şirîk bûn di ewê de. Tiştê ku me û û biraderê me yî ENKS'ê me bi bi dawî kir yanî me bi cî kirine lê vegera siyasî temam bû. Em bi hevdu re her du alî me çend rojê dan û stendinê û nîqaşê de me karîbû em bigihana qonaxa ku em bi dawî bikin. Dema merhela ku niha em tê de nîqaş dikin a lêvegerê a rêveberiya xweser e a îdareyê ye. A îdareyê jî hin xal me munaqeşe kirine me yanî bi dawî kirine. Hin xal jî niha di nîqaşê de ne bi taybet meclisa teşrîî û Meclisa Qeda ev her du di nîqaşê de ne heta niha bi dawî nebûne. Xalê dinî ginha kak Dilbixwîn anî ziman em neketine wa em hê neketine wa. Mes xalê çi xal bûne û meseleyên eskerî Meselê talîmê, meselê ew ê meselê pêşmerge em neketine wa. Ew mesele hîna heta niha nîqaş nebûne. Belê wek me got lê vegera siyasî bi dawî bû. Rêveberî jî em pê dimeşin û baş tefahumat hene, baş jî di nerîna min de yanî pirê behweriyê çêbûne di nav her du aliya de. Ez bawer im îmkaniya ku ew jî bi dawî bibe di rojê bê de heye. Baş e kek Beşar, dixwazim vê bizanim. Mesela rêveberî got kek Saleh, hûn dixwazin çawa bibin beşek ji rêveberiyê? Mesela min hevpeyvînek bi yanî berpirsekî partiya we re çêkir Mihemed Îsmaîl dibêje em 50-50 dixwazin. Yanî em dixwazin 50 bi 50 bibin beşek ji vê rêveberiya xweser. Hûn ê çawa bibin beşek ji vê rêveberiyê? Fikra we çi ye? Ez jî dibêjim gelek spas ji Rodawê re ev derfet da me û rastî jî Wextê em tiştê xwe bibêjin bi vî rengî hanayî vekirî ji milet re, ji partiya re, ji dera re, ji ê hajê tune bêtir bi rastî wê em ê bi hurriyet munaqeşe bikin û em ê bi hurriyet jî van ser van mesela bisekin. Em wextê îtîfaqiya Duhokê, peymana Duhokê wextê ew esas e ji guftûgoyê re, ji mufawedata re Di di peymana Duhokê de ev nesê wê mewcûd e no em ê di îdareyê de di rêveberiyê de em ê 50-50 bin yanî ew ê nêvî bi nêvî bin. Lê li gor zirûfa li gor nizanim çi wekek anîn wekek xuya kirin. Gotin hinek tişt zehmet hinek jê me bi întîxab derxistine, hinek jê me nizam çi kirine. Ê bi întîxab heta wextê întîxabata ê din. Li cem me li cem me mesele yanî di ku de yî a esasî. A esasî em şirîkê biryara siyasî bin. Em şirîkê biryara siyasî bin wekik heyî û a îdarê jî em şirîk bin îro musteqbelen kengî em şirîk bin wekik wekik îtîfaqî heyî yanî. Em Şirîk bin di hemû tiştî de. Di hemû tiştî de. Ebeden Yanî di biryara sereke ya ya Rojavayê Kurdistanê de şirîk bin. Merc niye 50-50 bin, ne şert e 50-50 bin? Niha îro îro ew jî bi rastiyê me me gelek tena her me tenazul kirin bêtir bêtir rasterî me dihatin. Yanî em em wextê vê ji bo meşandinê. Em asê nakin ji bo meşandinê. Ema heqê me îro bi musteqbelen bê weke mensûs e, weke wan jî qebûl kirî û tev dizanin Tîfaqiya Dihokê çi dibêje 50-50 ye. Û ew meselê Kak Salih jî got me munaqeşe nekirine, ew divê munaqeşe bibin. A pêşmerga ye, a nizam çi ye, a meselê talîmê ye, a gelek mesail hene. Gelek mesail hene. Êk an heta pirsa jê kir a tiştê ê aliq hel nebûne. Em mesela a muxtatefîna mu'teqilîne hetanî îro çareser nebûye. Cem me. We munaqeşe kirine, we gotûbêj kirine. Gotûbêj bûne, gotûbêj bûne baş û hîn jî çareser nebûne. Bes tenê ji ber behsa yekî di da kirine ê din dibêjim aha jê tun ê din dibê yanî ew ê ya jî cem me hîn hîn neketî. A tecrîda icbarî. Tecrîda icbarî hetanî meha siya çara Yanî sekinandin mudahemat û nizanim çû ew hemelatê ê ê ji xeynî wê a telîmê li cem e esasî xasta va sal der yanî gerek ew ecele lê bibe yanî welew munaqeşe nebûyî gerek ecele lê bibe yanî em elel eqel dixwazin medaris medaris yanî kar bibe şixul bibe sal çûyî hinekî jê Hinek ji salê çûyî em nema kar menahica û nizam. Ana wan menatiqê Dêrê û û Reqayê menhacê UNICEF dide. Li vê derê li vê derê tu ne menhacê UNICEF dide û tu ne ê nîzamê dide û a te jî ne mu'teref ê û gelek mesûlîn jî lilesef. Ev yek ji xalên nakok e ku we hîn li ser hev nekin. Ji ber ku. Gelek jê jî gelek jê jî mesûlîn em karin bi erqama û bi nava jî bînin. Zarê xwe dişînin medarisê ê ê nîzamî ê resmî. Dişînin Heleba, dişînin Şama, dişînin dera zariyê wan li derê camiatê din dixwîn beyna me ê din icbar dikin. Yani de hevala iqtiraha kir got me ji wan got ya exî erê ev munaqeşa kilo resmî nebû fermî bes me ji wan got ya exî hê hemişek ji medarisa bidin hinek hurriyet bidin ji bona xwendinê hinek êk derivê medresê êk derivê medresê êk çi rengî alem dixwaze şehada wî kes ne dijminê li xweta xwe kes Ez ê werim ser wê meselê. Min fêm kir ku hinek xalên sereke ku we li ser li hev nekirine û hinek xalan jî hûn ê di dema pêş de gotûbêj bikin. Dixwazim werim ser Partiya Pêşverû. Partiya Pêşverû bûye çi bêjim yanî bûye problemek di navbera van danûstandinên di navbera PYNK û ENKS'ê de. Mesela Pêşverû berê di nava ENKS'ê de bû sedem çi dibin bira bibin ji aliyê we ve bû ya ji aliyê ENKS'ê ve bû. Pêşverû ji nava ENKS'ê derket. Ji bo ku ev pirsgirêk çareser be Kek Ehmed. Mesela hûn li derva ne, min mulaheze kir, min bala xwe day ku hûn ji van diyalogan re zêde negerm in. Mesela ji bo ku ev pirsgirêk nemînin, çima hûn gavekê navêjin, fedekariyekê nakin, derbasî nav, venegerin, venagerin nava enekesê? Ji bo ku ew uqde nemîne, ji ber ku uqdeyek e. Hûn dibêjin em aliyê sêyem in, em û Partiya El-Wehdê. Çima hûn venagerin nava enekesê û ew eqde çareser nabe, ew girêk? Destpêkê de em yanî em nabînin terefê siya, em ne wilo lê dinarin. Ême ji cem me yanî wexta ku em tevlê nebûne bes em nebûne problem jî. Ji destpêka. Niha pirsgirêkek in ji ber ku ji ber ku tê gotin hûn li derva mane hûn jî tim yanî hewl didin weke aliyekî ne li gel ENKS'ê ne jî li gel PYNK'ê bibin aliyek yan jî bibin kutleyek bibin nizanim bibin rengekî din. Ew ew ez ji te re temam bikim. Ê me gava ku ev dest pê kir mubadere me berê her du aliya jî PYD jî û PDKS'ê jî me ENKS'ê jî me teyîd kir û beyana me jî di destpêkê de bû ne piştî çar meha bû. Û wexta ku ev danûstendin jî dest pê kirin, gotin em ê problema bi hevdor nîqaş bikin, piştî wê etraf giş wê tev li danûstendinê bibin, ne wê ji du aliyan re bê xwestin. Wê çaxê wexta ku ewan kir, gotin em ê meşakila munaqeşe bikin. Va ana heval dibêjin ew meşakil nîqaş nebûn. Pişt re ew meşakil ne ê her du alî tenê ne. Yanî mesela telîmê kê gotiye a ENKS'ê û a PYD'ê? Kê gotiye ew ew pirsgirêkên ku li hev nekin. Ez dixwazim beşdarbûna we di nava vê ez bêm wê jî beşdarbûna me em nebûne problem ji wê nare lê rengê gi pê didin û distînin qet alî me nake em tev lê bibêne. Ê me mejwar got bihêlin ferîqekî 15 10 15 kes bi hev re bicivin û taliya taliya haziriyê mutemerekî bikin. Ew mutemer her kes tê hazir ne wek ana her kes dibê em nizanin çi di van danûstendina dibe em jî wilo dibêjin. Yanî em jî bi rastî kak Ehmed hûn nizanin çi dibe û çi nabe di navbera her du aliyan de? Ê ez dibêm belkî hinek hene ne li vir dibin danûstendin. Ne ev ê gid bi hevdû rûdinên danûstendinê dikin. Ez jî baş zanim çilo çê dibe. Bes ez a gi dibêjim, ez dibêjim îro rengê gi pê danûstendin dibe tê xwestin gi Partiya Pêşverû ne di nav ewan derî girtî, bera wî derî vekin. Ji xwe re gotin em giyan merceî çel bi çel her yekê huseta xwe dibe. Ev bîstana jî dixwazin bikin ê xwe. Em dibêjin bera ev bîstana azad bin. Em evê ku gi ji xwe ewan hîn negotine bera serbixwe û mustaqilîn û wecihayê mujtema û etrafê dinî siyasî hazir bin. Êm em dibêjin em temsîlê dixwazin, em ne jimarê dixwazin, lê em dibînin tev gi heqê me di mesela siyasî de hat xwarin, tev heqê me çawa merceî tê avakirin tê xwarin û li cem me ev îtîfaq me digot wek Partiya Pêşverû îtîfaq ji bo siyasetekê ye, ne ji bo xatirê ku em ana Xelk ji vê îdarê razî ne yan ne razî ne. Efrîn çû ne ji bo îdarê çû. Îro êrîşek siyasî, mewqifkî siyasî ser Kurd heye. Me digot em ê bên cem hevdu ev sêz ev 11 sal me siyasete kiriye em tê di şaş çûne. Welatê me menatiqê me xera bûne. Efrîn çû, Serêkaniyê çû, Til Ebyed çû, îro Cizîr û Kobanê. Anha îro di vê deqê de Guaîdo bû tehdîda Erdogan ji menatiqê din re. Em dibêjin em ê rûnên ji bo siyasetekê ne ji bo xatirê kî wê bibe Çawa muşkila te'lîmê jî îro bimîne nemîne ne ew e a gimet parêzî. Li cem me em rûniştana ji bo siyasetekê ew merceî îro çi zû a wext bê avakirin em siyaseta gi xetera li ser Kurd bidin alî. Siyaseta ki em karibin şirîkê xelkê Sûriya bin, vê mantiqê bin li cem me ev yekîtî gelkî giring e, ev hîwar gelkî giring e, em tê de bin ne tê de bin em piştgiriya wan dikin lê em dixwazin ev yekîtî Bibe ciyek sibe em û erebê mentiqê, siryanê mentiqê, ahlê Dêra Zorê, ahlê Cizîrê, ahlê Reqa 5 milyon însan em karibin meşrûekî pê xwe biparêzin. Tirk nikaribe êrîşî me bike, nîzam nikaribe me tîham bike ge em însan in wek dibêj dixwazin welatê xwe perçe bikin. Wilo jî xelkê mentiqê 5 milyon hîmayeta wan ji Emrîkana, ji Rûsa, ji vî mujtemeyê dewlî tê xwestin. Em bi tena xwe Kurd bin, em bi tena xwe partîk bin, em nayên parastin. Ne ev e a ge îro nîqaş ser dibe em çima tê de ne tê de ne. Em ê em ne tê de em bi wan re. Em ne tê de em bi wan re. Hûn bi wan re ne? Ebeden em bi wan re, em teîda wa dikin û em li pişt wa disekirin. Bes em dibêjin îtîfaq ji bo xatirê bi ser bikeve. Ev nerîna me têkeve nav nerîna di, nerînê etrafê têkeve, nerîna kurdî li Sûriyeyê bê avakirin. A gi bûyî sebebek her yek ji me li Tirkiyeyê, yek li Îranê, yek li Sûriyeyê, yek li em ne li cem kurdê xwe ne bes her yekê me li cîkî. Kîjan alî dibe sebem ku hûn ne di nav de bin? Ev alî bêtirî xwe ene kesê biryara wê gava got du alî bi, gava got du alî bi û ewa gi tekerem kir got ewa Meclisa Wetanî gijmer gotin çar meha man heya hatin mufawedata wê çaxê karîbûn bihatana ji mer bigotana wa çaxê bihatana ji mer bigotana hevalno van dirin mufawedata em û hûn û ê din li halê xwe bin wela wê PYDê me bixwe. De werin bi hev re bibin şirîk ji bo em karibin belkî mufawadatin suneî bikin. Ev ne gotin. Ana ji mer dibê werin em ê merin meclisê Camêr camêr dibêjin, camêr dibêjin PDKSê, ENKSê dibêjin kerem kin hûn berê endam bûn careke din werin di nava ENKSê de cî bigirin ji bo ku ENKSê ji berê bihêztir bibe lê hûn xwe dûr dixin. Hûn kesek ti sebeb hene ku hûn venegerin nava ENKSê. Sebeb gelek in em çima jê derketin hîn sebeb qaim in. Ew sebeb qaim in îro dîtinê siyasî di nav me û encûmenê jî cuda ne. Dîtinê siyasî hinek em li ser nîqaşê bikin. Li ser mesela opozisyonê? Ser mesela opozisyonê, ser mesela mewqifê Tirkiye, ser mesela yanî tiştên hene hewceyî em bi hev re bigihîn îtîfaqekê heya em herin û li cem PYD jî ji me xwestin me got werin em ê îtarekî siyasî çêbikin. Ewa jî xwe neda ber. Hûn kak Ehmed bi kurtî hûn ne dixwazin vegerin nava ENKSê Ne jî di nava PYNK'ê de cih bigirin. Îro ENKS'ê wexta xwe bide ber tefahumekê ku em karibin meşrûekî siyasî îtîfaqê ser bikin, em ê îro vegerin nav wêna. Îro PYD bixwaze cidî şeraketê qebûl bike, em hazir in ji ber me bi her duar kiriye, em giyanên netîcakê. Ne ev karin ji wan siyasatê xwe û biryara xwe bînin cem xwe û ne ev ê dî jî karin şirîka qebûl bikin. Ji bo wêna jî em mecbûr in wek xwe bi Baş, ez ê hewl bidim kesek li vê derê biaxife. Mikrofon heye, mikrofon li wê derê. Zehmet nebe wê kî dengê. Ama mikrofonê nêzikî wî doktor bike. Dizanî ez çi dixwazim? Belê. Yekser A. Yekser fikra xwe bêj. Yanî çi tê xwestin divê çi be? Bravo, bravo mamosta yanî mamosta Ehmed rayek gelkî girîng got. Ji ber ku ji me Kurda re niha tê xwestin ku em lêvegera xwe yî siyasî ava bikin. Yanî em nekevine wa dîtala de, wa cizîyata de. Weke ku Lêvegera Kurdî ema hatiye avakirin. Her du camêr dibêjin lêvegera Kurdî hatiye avakirin. Gerek em Navê wî lê kirine lêvegera Kurdî ya bilind. A. Siyasî ehem merceya lêvegera siyasî çêbibê. Yanî wa xalê girîng ewê ku hene lê lev gihan hev ew bravo ji ware û mewqifê mamosta yanî mamosta Ehmed Silêman yanî bi rastî em hemû em dixwazin ku bi vî rengî bê ya siyasî werê avakirin ji ber ku mana me hebûna me wek milet wek ku niha ev rêveberiya xweser ya ku çêbûye bi ilatê xwe re bi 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 tiştê ku tê de hatî em karibin çilo wê ser wî esasî em ava bikin. Em nekevine dîtala de, em nekevine cizîyatê gelkî biçûçik de û spas. Gelek spas. Wekî din kesek heye li wê derê hema nêzîk ji bo ku em zeman derbas bikin. Pirsa min ji her sê mamosta ne ji du ware. Vêga ev danûstandin çê dibin. Em zanin wextê rêveberiya xweser çêbû, bi lez çêbû, ne lîcan hebû, ne tiştek hebû, bi şeklekî eşwaî çêbû û em gihane tiştê ku îro em tê de, ev şaştiyê ku îro çêdibin. Îro ev dan û standê we, meselen hûn behsa qeda dikin, behsa leşkeriyê dikin, behsa telîmê dikin, lîcanê muxtes hene di nav we de ku vî tiştî karibin bin serî wila ev her pênc kesê Ê siyasî vî tiştî dikin. Ev pirsa min e. Temam gelekî spas. Li vî alî kerem bikin zehmet bide mamosteyê li pêş rûniştî. Spas we hemiya. Dixwazim divê çi bikin, çi bikin ev aliyên siyasî? Ez bêm ev hîwara wan ke nû tiştek tune. Em Kurd muhedded in. Em qewmiyên muhedded in ji qîbelê Tirkî. Mujtemeyê dewlî dibê ecele bike bes xuyayê şoxlê wan wê dirêj bike. Ev xîlafatê wan û li ser îdare û li ser mesela emnî û nefit û va wê dirêj bike û mesîrê me muhedded e. A da rêve rêvege ev merceî çêbibe dibê quwa medenî tê mujtema medenî tê şerîk be. Yanî pir alim hene ji derve ne, ehzab ji derve ne, mujtema medenî ji derve ne dibê em giş qeziyak mesîrî ve ne nabêna du qoyê siyasî de ne. Spas ji we re. Mujtema medenî civaka sivîl bide kêleka xwe. Civaka sivîl min jî min jî bala xwe dayê civaka sivîl di nava van diyalogên ku tên kirin de tune ye. Pirsa min ji mamosta Ehmed Silêman tu dibêje em bi ru'ya siyasî re ne û em mutefeq in bi wan re bes hîn jî tu dibêje xîlafatê me bi enekesê re heye. Yanî em dixwazin ji we û hûn piçkî tenazulê bikin. Yanî du meselen gelek ehzabê siyasî em ê bêjin gişa xwe dane hev ru'yak siyasî muttefequn aleyhî. Ba'd el ehzab hîn ne îtîfaqî çênebûye. Hêviya me hûn mesalihê Kurda berî mesalihê mantîqê giş ne bes Kurd, Kurd û Ereb û Siryan giş di vê mantîqê de li bendî vê yekrêziya mala Kurdî ne. Fe çima hêviya me ji we ino piçkê hûn tenazulata bikin li ser heqê xwe wek dibêje nehnu ma'a cema'a ekîd wê re'y bi ê giş şare bi. Wek hevalê me got ana munezematê mujtema medenî ez naxwazim vegerîm ev jî dirorî di nav vê tevgera han de hebû. Saet xweş. Tenê tenê di nava xwe de gotûbêj dikin mujtema medenî civaka sivîl kerem dikin. Bi kurtî dixwazim bi kurtî bizanim çi ji wan tê xwestin bikin yani divê çi bikin? Bibûre ez dixwazim ji alîkî dibêjim. Baş kerem kin. Kurtî. Ev ev hîwarat tişkî îstihqaqek dîrokî ye. Divê nêzîkayî lê bibe ne bi gor nerînên hizbî, ne muqarabatê hizbî bin. Divê muqarabatên dîrokî bin, nîdalî bin. Her kes ji miletê me cihê xwe tê bigire. Wexta ey îqsa bi eqliyat bi hîsabatê doh îro em nikarin bi ser kevin. Rastî jî. Kî alî tê de cih bigirê mesela? Weke Qewê medenî em niha ez navê Qewê Mujtema Medenî Aha yanî Mujtema Medenî Kurdistanî em xwedî ru'yen in. Ne munezemat em ser ehzaba bin in. Xwedî ru'yen terhek me heye em dibêjin em û Îraq mewdû newlo şaş hatî fêm kir. Ewropa mujtemaatê li pêş bine civaka medenî barê barê hikûmeta sivik dike. Alîkariyê miletê xwe dike. Miletê xwe rêxistin dike. Gelek xedemata jêr diqedî. Em dixwazin bi eqlîk tekamilî nêzîkî hev bibin. Em heme mihtacê hev in, di qonaxê hestiyar de em derbas bin, hebûna me têk, hebûna me muhedded e, ne meseleyê hiqûqê me. Lilesef îro miletê me her du em heme jî em feşilîn di pêkanîna hiqûqa de. Ne bes yanî wicûda me îca hatiya sêyafkirin. Di vir de gerek em lêvegerkê ji xwe çêkin. Bi xîtaba berê û em tê û mewdû heme ne li cem me ye. Yanî bi rengekî ji renga îro em. Ku derê ye? Yani ne li cem divê mehsûr di va tefasîlê tê gotin. Wek me got yani ev tiştê çêdibe istihqaqê qirnikî ye. Ev istihqaqê qirn divê li gorî wê em nêzîk bibin. Kak Salih, meselen sebeb çi ye bi rastî bala min jî kişand. Civaka sivîl di nava danûstandinên we de tune ye. Tenê hûn du aliyên siyasî ne di navbera hev de gotûbêj dikin heta aliyên din cê ne agahdar in. Meselen min bala xwe dayê Kak Ehmed dibêje xebera me jê tune. Em nizanin hûn çi dikin çi nakin. Dikevine û saloneke civînan derî li ser xwe digirin û munaqeşe dikin, gotûbêj dikin. Ne xelk agadar e, ne civaka sivîl agadar e, ne jî aliyên din yên siyasî agadar in. Çima hûn civaka sivîl naxin nava van diyalogan? Yanî ez bi zelalî dengê xwe tev dengê her du hevala dikim ê ku behsa civata sivîl kirin rast e û ez vê jî bi eman bi emanê dibêjim yanî ê me wek peyenekê Me gelekî li ser vê xalê me teşdîd kir ku yanî civata sivîl, mujtema medenî şirîk be di vê yanî tiştê ku dibe di nav her du şanda de bi taybet di lêvegera kurdî de belê mexabin yanî nerîna hevalê me li aliyê de hevalê me em kesê nerîna wan newlo bû. Ewa digo em naxwazin digo em di alî ne xîlaf di nav di aliya de yê yanî em naxwazin gelek şirîk çê bibin di meselê de gelek alî têkevin meselê de yanî em mujtema medenî bêjin em ê bê wa ehzab jî hene li aliyê de em ê bê nizam çi jî hene em niha her du bi hevdû re em ew bikin û ev mesele me gelekî jî nîqaş kir belê mexabin em negihan ti encama. Aliyên ENKS'ê bûn sebeb ku sebeb çi bû kak Beşar Emîn? Ez bersiva kak Salih bidim ez ê ser Stad Ehmed ser tiştek di gotin gelkî muhim bûn. Baweriya min dê ew derketina wan ji ji Encumena Niştimanî Kurdî ne siyasî bû. Sebeba wê ne siyasî, sebeb tenzîmî bû. Ew jî zanin û em jî zanin. Û îro jî ana wextê divê em ê bên karekî siyasî bi hev re bikin li cem e hê tu muşkîle tune, tu problem tune. Û berê jî me kirî. Ru'ya siyasî muşterek a 2012 de ew ru'ya siyasî muşterek eva hanî ki ana me kiriyê ne muxtelif jê hinekî belkî li gor demê hatiyê. Li cem e Danîna meselak siyasî tu mişkîle tune. Bi hevalên me pêşverû wextê derketine ji esbabnî tenzîmî derketine û anha jî dibe ew esbab qaim in. Li cem me wê çaxê tiştek dixwestin digotin em ê çend hizb em ê berê tevî hevdu bibîn nizam çi bikin em ê dûre herin munaqeşe bikin ji bo ew serkevin. Anha li cem me ew reng heye. Bes şiklekî tenzîmî, şiklekî qanûnî ew heye. Ana pênc insan, pênc insan serokatiya meclisê dikin. Ew her pêncana îro rûnên, sibe rûnên, deh roj rûnên, yewmî rûnên, nizam çi rûnên li ser çi karin bikin û şiklekî tenzîmî. Hev îqna bikin, hev îqna bikin ku pêşverû careke din vegere nava we. Lê sebeb çi ye? Sebeb çi ye? Bes ez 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 têm ez ê bêm. Ji ber ku em ê navberê didin bawer. Ez bi nisbetî Ustad Ehmed, bi nisbetî hevalê pêşverû li cem me berê jî me got me wan hev du tenê jî dît. Ez hazir bûm teban wê çaxê me ji wan re got me got îro jî ana werin tem meseleyê bin bi rengekî hûn çawa dibînin hûn çawa dixwazin meşrûekî bi qed dibînin enrîkê bi qed dibînin wecet nazerkê bi qed dibînin ji bona hûn bên ya bên encûmenê ya bên tev tev mufawedata bin bi nisbetî a a Mujtema medenî civaka mujtema medenî a mujtema medenî li cem me hêç wek encûmen tu muşkîlê me mujtema mujtema medenî nav medeni di encûmena medeni ê me mujtema medenî ew aliye na mujtema medenî ez ez tê mujtema medenî yên di nava aliyên we de ê we ne eşkerim ew kesên ne ên we ne ên we mujtema medenî di nav medeni yek encûmen û dûr jî di hizman de li cem me musteqbelen ji bona ji bona merceiyê em pêtir pê dagirin û wek kak Salih dibêje jî ji bona mesela wela Me gotî û bera bên û na em tenê wela ev vî rengî ji me re nehatî gotin. Kek Ehmed çi dibêje? Mesela xwe û ENKSê bi rastî pirsa. Ne mesela me û ENKSê. Ana bibe mesela me û ENKSê cîkî dîje heye. Meseleyeke din û ENKSê bi xwe îro partiyê wê dibêjin em nizanin ev hey'a riyasî ji dikîşê me ji meşakilê ENKSê tune yê wexta têkevin nîqaşê em wê çax karin bibêjin. Ne me derî me girtiye, ne em ê tenazulata bikin. Me tenazul kiriye gava ge em wek partiya pêşverû em nehatin xwestin ji destpêka van hîwarata. Gava gi hîwar çênebû ser esasekî gi çawa etrafê Kurd, hereka Kurdî ne tenê ehzab, çawa em şeklekî peyde bikin ew şekil tê di hîwara Kurdî çê bi ew şekil xêrî mu'temer ne mumkin e em karibin tiştekî bikin. Du hizb û em jî tê tevlê bibêne dîsa jî wê kêm bi sîqeta xelkê pê nayê. Rengê gi pê dest pê kirî û hevalê ene kesê israr kirin ser ji bo xatirê tenê karibin vê meselê di nav xwe wan di fiftî fiftî wek a gi nîqaşê ser dikin bi xed nezer ser siyasetê. Ru'ya siyasî 2012 îro em 2020 in. Ma gelo ev 2020 ne hewceyî gi em em li ser vegerin ka gelo ew rast bû 2011 û 12 em li Qelaça qelibîn 2013 û 14 Efrîn çû way serê kanê çû ev mentîqe ev giş siyasetek e. Em hatine Tirka razî dikin, meşrûek li vir heye em û dêrê bûnî yek, ixuweti şiûb, Tirk qebûl nake tê bixwe. Ji mer meşrûek danîne yekîtiya fidralî, wehde îdariyê ji ber ava mezin heta Behr el Ebyed Mutewessit. Yaw ev ji Tirkiye, ji Kurdistana Iraqê xetertir e. Tu çilo karî vê siyasetê pê xidmeta xwe bike û derya li pêşiya xwe veke. Em gelekî giring e, em ême li cem me em dîsa dibêjin em ne aciz in ana li hev jî bikin em muwafiq in. Bes tenê ev meşrû'ê îtîfaqê têke bi xidmeta siyasetekê disibe. Û saet xweş. Gelekî spas navber e em ê biçin navberekê temaşevanên hêja mesele bi rastî gelekî germ bûye gelek kes ji platformê dixwazin biaxivin navbereke kurt didin pişt re vedigerin û dîbeyta xwe ji vê derê ji Qamişlo berdewam dikin. Temaşevanên hêja careke din dem baş dîbeyta me dest pê dike em pirsa Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi aliyên siyasî re bi kesayetiyên serbixwe bi civaka sivîl re gotûbêj dikin ji Qamişlo em vê dîbîtê ji we re pêşkêş dikin dixwazim biçim nava destûrê bidin dixwazim biçim nava mîvanên xwe diktorek di navberê de diktor Xerbî li vê derê dibêje rê bidin ez ê biaxivim. Tu ji bûye ji aliyên siyasî. Ez spasiya we teva dikim. Ne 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 got tişt bûma. Ez min rexne li te kir, li Rûdaw kir min digot hûn muqabelê bi kesê nas re dikin. Fermo, kerem kir. Erê. Çi dixwazî bêje? Ê min li gorî dîtina mamosta Ehmed got ez tevlî gotina wî dibim got en hûn karibin ji her du hevala re got hûn karibin fereh bikin bere ne di neqeba du kesa de bî. Niha hûn behsa hûn behsa telîm melîm dikin. Gelo ev siyasetmedarê me çi ji telîm fêhm dikin? Yani bidine ixtisasiya ya exî, bidine ixtisasiya. Ixtisasî hene ber lîcana bişeklênin, lijneke telîm xas ji we we levrûnê behsa qediya telîm bikin. Behsa menahica dikin, behsa menahica dikin, ez mamosteyê menahica me. Kerem kir bere bû ez ne hevalê yek terefî me. Yaxî bere bên mecmuek levrûnê xas menahica em behsa menahica bikin. Te got ev yek. A di dua gelî hevala. Yanî win nav kir pêşeroja welêt da. Mantiqa te bû ereb. Win ketine kî îtirafê me dike kî îtirafê me dike. Kî mere bê telîm çawa ye eskerî çawa ye. Tirbespî bû ereb. Win çavê xwe zane. Tirbespî bû ereb. Çelexe bû ereb. Qamişlo bûn ereb. Te here cem textora sedî not ê gotêne cem textora ereb in. Tu axifî mamoste. Tu neaxifî? Kerem ke. Kerem ke. Mikrofon. Spas ji we re. Ji bo got ji bo gotiş wek tevnê ji hevdû derkevin ez birêz Salih Gedo tiştek anî ziman ku em li dijî beşdarbûna hêzên civaka sivîl ev yek bi carekê ne cihê xwe de û ne rast e. Eger li cem wa çêbûye û û ji aliyê wa de ev yek qut bûye ji ber ku li cem me wek xal hîn nehatî nîqaşkirin. Ji ber ku ey tiştê di orta wa Her du navbera dişê dibitê em wek ehzabê di hundirê meclisê de em lê vedigerin û em biryarê din û em ji bo vê meselê. Ev carekê li cem me çênebûye û em ev ev yek a din ji bo mesela birêz Ehmed Silêman du sal bi şûn de me di nameye nameyek me ji war şand ji bo ku em deriyê meclisê ji war vekirin ew name refd bû. Ji ber ku wek partiya pêşverû em wek singa meclisê ji war vekirî. Baş. Lê mexabin ha. Zehmet nebe bidek bidek deqekê mîkrofonê bîne mîkrofon deqakê ez camêrî xwest biaxife. Çareserî gerek hesaniya. Heke li hêviya nakokiyê hizbiyetê bê ti carî çareser nabe. Baş e. Ji ber wilo ez dibêjim sazanî di xalê hevbeş de wek niha Ru'ya siyasî ha xalê nakok bihêlin ji milet re di hevbejartinekê re di rewşek azad de û bi serpereştîk navnetewî kîja nêrîne derket. Milet bêtir anî wê bikin rêz ji milet re di ferewelatek wek Sûrî pêkhatiyê wê tev werin parastin û bi romet bijî. Baş e gelekî spas mecbûr im kurt kurt qut bikim biborîn deqekê bide min mîkrofonê ji bo ku kesekê li vir berî werim cem te. Hel dixwazim ji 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 kek Salih Gedo pirs bikim yan jî Beşar Emîn. Di van rojên dawî de tiştek bala min dikişîne meseleya perwerdê tê munaqeşekirin vir. Hûn rexne dikin perwerdeya Rojavayê Kurdistanê ku niha heye. Heceta we çi ye ku îtîraf bi dîplomeyê nayê kirin. Hûn dixwazin programa hikûmeta Sûriyê were xwendin ne hûn dibêjin ne programa Partiya Be'es e. Çi dibêjî li ser vê meseleyê? Ez ebeden em ne dijî zimanê xwe ne. Ebeden em û em ne divên bera li a rijêmê bê bê xwendin. Me negotiye ille telîma a nîzam bê. Vay Yûnisê Venahcê Yûnisê wek wan li wan Reqayê û li Dêrê çêdibe ra. A ag em girîng dibînin û ag em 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 ehemiyetê zêdetir didênê em dibêjin ev kesê ku dixwînin bera sal wan nerin bera xwendina wan mu'teref be. Sibe yekî bekalorya stend karibe her camiak Ewropî derekê derkê ji xwe re bisecilî. UNICEF UNICEF çawa îtîrafê pê bike? UNICEF îtîrafê bi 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 Rojavayê Kurdistanê nake. UNICEF rêkxistineke navdewletî ye, girêdayî UN Neteweyên Yekbûyî. UNICEF ke menahicê wê wek ana menahicê wê li Dêrê tên tedrîskirin û li Reqayê em karin li vir jî tedrîs bikin. Menahicê UNICEF yanî tu çi menahicê UNICEF li Dêrê û Reqayê bi erebî ne dixwazin li ereb vir jî bi erebî be? jî em karin kurdî îdafe bikin li vê derê. Bela em ê kurdî îdafe bikin li vê derê. Cem e tu mişkîle tune em wextê UNICEF bînin em ê kurdî îdafe bikin. Bes anha vî rengê hana weke ewan biriyê em ne dijî bera ji me xelet nêfêm kirin em dijî mesela zimanê xwe yan dixwazin ille ê rijêmê bên. Em dixwazin xwendinek bibe ew xwendin mu'terif bil cem xelkê tullabê me yê dixericin her xwendina xwe temam bike karkî li Ewropa li derkê li cîkî vir duwê karibi li camiakê karibi şixulê xwe berdewam bike. A me ev ê de yanî mesleha talibê ne inu ya ev menhec ya em wiha dikin ya em xizmetan zarokê ne vî rengî. Kak Ehmed helwesta we ji perwerdeya Kurdî çi ye? Ê me em dibêjin zarokê me Nikarin li Ewropa bixwînin. Divê herin Şamê, Helebê, Humsê. Em hîn ji Sûriye ne. Û ew minhacê ku nikaribe îtîrafê bistîne û îro bibe sedemek li pêşiya musteqbelê cîlekî kamil nexwenda derkeve, ew mesûliya wî cîheta ku tehmûl dike karibe rêkê jêr bibîne. We ille cî wextek tê wê li cem me însanê bes bi zimanê kurdî zane lê tu îmkanatê wekî din di mecalatê de de sifir e. Ji bo wêna jî Gelekî muhim e aniha em gerek ev muşkile çêneba û ev qerar wilo bi vê rengî nehata stendin. Aniha jî bi haceta gi rengek jêr bê dîtin ew rengaya sibe dumnê vê îtîfaqê de dîsa jî îtîfaq bi Şam re bê kirin li ser wêna. Ji ber zarokê me giş karin evê evê min rûniştî zarokê me li Şamê dixwînin narin Ewropa em nikarin em wan bişînin Ewropa. Û Rojava tenê têrê nake cam'a Rojava têrê nake ne hewce em serê xwe paçka mezin bikin. Em bi hacet 5000 sal zimanê me neçû Çar salê dî ji zimanê me nare. Baweriya me di em muşkila ji xwe re çênekin, ew a baş me îro ew telîm kirî muşkile û ew jî berpirsiyariya bêtirî xwe îdarê yî. Wek îdara zatî. Kek Salih çi dibêjî li ser vê meselê? Îtîraf binêre. Îtîraf bi şada we nayê kirin. Kes îtîrafê pê nake. We qenaet bi xwendekara re, bi zaroka re çiyê kiriye, bira em îtîrafê pê bikin bes e. Wê rojê yekî ji min re digot, Bira gel îtîrafê pê bike bes e. Ev mesele ne mesela gel îtîrafê pê bike yan jî rêveberî îtîrafê pê bike. Talibek nikare derkeve derve bixwîne ji ber ku îtîraf pê nayê kirin. Hûn li ser vê meseleyê difikire? Yanî mesela perwerdê ez bawer im heval tev dişopînin êrîşek mezin heye ji aliyê dewleta Tirk de, ji aliyê rejîmê de, ji aliyê îtîlafê de hemû êrîş dikin. Belkî yanî sedem jî û armanca wa jê zimanê kurdî ye. Bi rastî jî wextê em aliyên kurdî jî dibînin ku dengê xwe tev li ê van aliya dikin hinekî zehmetiya wê heye, giraniya wê heye. Lê em dibêjin em tev di bi hevdû re. Em Karibin li mexarica bigerin. Zimanê kurdî divê em biparêzin, lê em li mexaricna bigerin di riya UNESCO re, di riya Umemul Muttehîda re, di riya muesesatê duwelî ê manî di vê meselê re ku em karibin mexrecekê bibînin ji bo îtîrafê. Mesela îtîrafê em jî dibêjin mesela bi dirûrî ye, berjewendiyê xelkê, pêşeroja zarokê miletê me pêv girêdayî ye. Ji ber vê yekê jî em jî dibêjin Şam û Laziqiyê û Humis û Heleb û îla axirî camîatê gor Sûrî hene bi hezara xort û keçê me lê dixwînin. Yanî divê em bi hevdû re tev de em alîkar bin ku em mexreckê bibînin. Em îtîrafekê bistînin û em medarisê medarisin hene yanî qedexe bûne ew medaris jî vebin em tev de alîkar bin bi hev dûre wê ew baş be. Lê mesela perwerde divê tune be ev wê wextê dengê me tev li dengê ê ku Ew jî nabêjin, ew jî nabêjin. Yanî kes nabêje perwerde tune be. Ne alî, rica dikim ji we, aliyên siyasî neaxivin. Hêvî dikim aliyên serbixwe biaxivin. Aliyên serbixwe. Aliyên ku ne di nava ye ene kesê û peye nekê de ne. Heqê jinê me nexwar me destpêkê dor da jinê kerem ke. Bi kurtî li ser meseleyê perwerdeyê çi dibêjî mamoste? Ez ê bi kurtiyekî tişt Bi kurtî ji ber ku saeta we xweş. Xweştir. Birayê delal em Tu carî li xwe venegeriyane gelek tê. Sê sê qonax di me derbas bûn em ê bêjin ser gilo tîfaqiyata. Yek jê Hewlêra ewil û Dihoka di dua. Me hat teqyîm nekir çima ewana feşilîn. Wextê ku me teqyîm kiribana çima sebebê feşela wan îro ro em ê neketibana vî vî warê hanî. A dua em li xwe dinerin wek dewlet. Yanî muqewimatê dewletê divê hebin. Yanî em dibên medrese divê hebin û hikûmet hebe û em hûn lê ka ew muqewîmatê dewletê hene yek jê erdiyek îqtîsadî, quwetek eskerî, îtîrafek diwelî bera mero mewdûî bi waqiî be neke hema mero ser tiştar biqefize. Li ser perwerdeyê fikra te çi ye mamoste? Şewitandina şewitandina merahila mero li gelek çelat qelibîne. û bi ser nakeve. Ew bi zanebûn, mazal em siyasetê dikin, divê siyasetek mewdûî bi zanebûn em merhele bi merhele em karibin derbas kin. Ne em gelek tiştan li pişt xwe bihêrin û em bi jor kevin. Saeta we xweş. Xweştir. Kesek dixwaze li ser meseleya perwerdeyê. Te'lîmê biaxive. Fikra xwe bêje. Doktor, Doktor Ferîd Sadûn. Spas. Yani bi rastî yani ev xwe destpêka wêne gerek narîneke siyasiye ji bo çare. Doktor Ferîd Rabî ji bo em te bibînin. Ez dixwazim yani ji bo anaka gotineke heye bêhtir yani din xwe yani kirin û gotineke rast lê mixabin yani anaka mamoste Bavê Cengo jî got Yani tiştekî dî pê tê xwestin yani bercewendiyên siyasî bi dû de hene, îdeolojî bi dû de hene ne mesela perwerdeyê. Ez jî zanim û tu jî zanî piştî pênc sal de muhendis û textorekî kurd li Sûriyê nabîne yani evaya em yani pîlaneke ji aliyê rejîmê ve hebû ji beriya 20 sala dihat xuyanê kirin gi rêjeya kesên xwendevanên di parêzgeha Hesekê di serê 80% yê. Textor û muhendiz û kesê zana û kesê dêrçûyên zanîngehên Sûriyê di zanîngeha Hesekê de serê 80% bû. Got ev me derbas nabe gerek em karibin tiştekî bidin pêş ge Ereb wana vê rejîya hanê derbas kin û li ser baş hat xebatkirin lê nikarîbûn wan xwendekarên Kurd bidin bidin bin xwarê û nehêlin giherin zanîngeha. Di van salên dawî de piştî ku perwerde hat têk ve çû perwerdak nû hat avakirin û damezrandin li ser zimanên Kurdî yanî ew dibêjin armanca me pêşketina zimanê kurdî lê perwerde ne ziman e. Perwerde ne ziman e, perwerde dezgeheke qanûnî yê destûrî yê firehtir e ji ziman tenê. Ez karim bi îngilîzî jî bixwînim, bi rûsî jî bixwînim. Em derçûyên zanîngehên derve bi zimanên cîhanî me xwendiye yanî ne bi zimanê kurdî me xwendiye, me bi zimanê erebî xwendiye ki îro tê naskirin û ev ya ev da rejîma Be's e, ev xwendina Be's e, ev zanîngehên Be's e. Gava golo bi gerek tu neri tu nexweş bikevi tu birîndar bi tu neri cem wî textorê gi zaningehê behs dêrçûyî û li wê dekê xwendiyî û bûyî textor û bûyî muhendiz û ji te tê gi hemû tiştî dikir ser erdê. Ev gotina hanê gotineke geleke xerab bi îdeolojî gerek li ber bê sekinandin. Perwerde wê çilo bi zimanê kurdî bi lê wê çilo perwerde qanûnî bi destûrî bi pênasîneke navdewletî Xwecîhî, Sûrî pê bi hetanî roja îro ew pênasîna bi zimanê kurdî tune ye, em dibêjin em ê pênasînekê bînin bi zanîngeha, bi derçûyên zanîngeha. Ev tiştekê gelekî xerab e bi rastî. Wextê gava divêna bike ewa ye wek libê tizîbê pevgirêdayî ji sefa yekê heta zanîngehê. Gelekî spas doktor. Baş e. Li ser ziman, bi kurtî, bi kurtî li ser ziman dixwazim pirsekê li ser ziman bigirim yan jî nerînekê. Mamoste li vê derê. Bide. Spas. Yanî wek me ez dibînim bêtir me li ser ew ê birekizîn, ser terkîzê ji ber ev mubadere asas ji ku derket û sedemê vê mubadereyê çi bû. Ziman jî yek ji wê ye yanî ev mesele asas giş bi hev re dibe. Yanî piştî ku merceya siyasî li dar dikeve gerek ev meselê ziman wek mamoste Salih got di nav de giş di nav hevdû di nîqaşê bikin û çareserîkê jêr bivînin. Mesela yanî mesele bêtir li ser çi tê terkîzkirin? Terkîz dibe ser helwesta siyasî ku li ser pêwîstiya van tehdîdatê ku çêdibe ser Bakurê Sûriyê Rojhilatî Feratê. Baş, ez ê werim ser meseleyeke din ya gelekî hesas Mamoste Salih. Mesela pêşmergan. Ev demeke tê munaqeşekirin. Hûn rê didin wê yekê ku pêşmergeyên roj yan jî leşkerên roj ku li Rojava xelkê Rojavayê Kurdistanê ne, li Başûrê Kurdistanê dimînin. Artêşeke profesyonel e, hêzên hevpeymanan wan perwerde dike. Di şer de qehremaniyeke mezin nîşan dane, birîndar dane, şehîd dane weke YPG û YPJ. Hûn rê didin wê yekê ku ew bibin beşek ji Qesed? Wek Mihemed Îsmaîl got. Yanî tiştê ku te anî ziman niha ser pêşmerga ez sed di sedî de tevlî dengê te dibim. Pêşmerge jî zarokê Rojava ne, kedek mezin kirine. Rojekê ji roja em li pêşiya wan nesekinîne. Lê nuqtak heye divê ku miletê me tev de bi hevdû re Vê meselê biparêze mesela Qesed, Qesed xeta sor e yanî têkçûna Qesed, têkçûna şervanê Kurd li Rojavayê Kurdistan xeta sor e. Pêşmerge karin werin bibin beşek ji Qesed, weke hûn dizanin Qesed yanî leşkerekî fire ye, mezin e, heftê 80,000 şervan in. Karin bên, ez bawer nakim kes li pêşê bisekine, lê ji bo ku heval agadar bin, heta niha mesela pêşmerga ne ji dûr ne ji nêzîk di her du şanda de munaqeşe nebûye. Baş e. Birêz Beşar Emîn Keng. Ez rayekê didim wek ez Li gelê? Tiştê ku min istintac kiriye yanî ji ji aliyê ku ez yek ji nûnerê wê me, Ev me ev istintac kiriye lê nîqaş nebûye ne ji dûr ne ji nêzîk. Yanî yanî hûn wek prensîp mebdeiyen ne li dijin ku pêşmergeyên roj bibin beşek ji hêzên Sûriya Demokratîk HSD. Belê. Kak Beşar Emîn tiştekî din mesela. Cem Tiştekî ez ê girêdayî vê bêjim. Meselen gelek kes dipirsin. Biryara pêşmergeyan di destê ENKSê de ye? Hûn dikarin Ez ê bersivê bidin. Hûn dikarin biryarê bidin ku mesela ne hemû pêşmergeyên roj, beşek ji pêşmergeyên roj werin di nava Qesedê de cih bigirin? Li cem ev pêşmerge wextê çêbûne ê Sûrî ne û Kurdistana iqlîm Kurdistan, Herêma Kurdistanê ne bi hewceyî vê jimara han tedî bê pêşmerge wan têra wan hene. Ev çêbûne ji bona bên vê bên bên Sûriye, bên Rojavayê Kurdistanê. Yek. Du dê wextê em bên meseleyê wan em çareser bikin, erêbûn çêbû bi vî rengî wê bê, wê bên. Berî wê ez jî dibêjim berî wê ew tertîb nebe, biryar destê kê de be ew tertîb nebe wê hatina wan wê wê bê hesêbê zû. Li cem me heger mesela pêşmerge kak Salih dibêje in wela me behs nekirî. Yani hîn guftûgo li ser nebûyî rast e. Lê wê li ser bi gerek ser bibe. Ma şerteke şerteke ji bo Îtîfaqiya Duhokê Îtîfaqiya Duhokê meseleyê emnî û meseleyê dîfa. Ê emnî û dîfa ê emnî û dîfa ev e û mensûs e di Îtîfaqiya Duhokê de Çilo ew bê çi aliyê bibînin ji bona ew quweta tabi'eyê meclisê çilo bê alîkar bê bi Rojava. Baş e kek Ehmed ez zanim hêzeke we ya serbazî tune, pêşmergeyê we tune ne, şervanên we jî tune ne lê weke partiya pêşverû helwesta we çi ye? Helwesta me ji berê dijî ê me ji xwe du qewetê eskerî wê bibin sebebekî şerekî navxwe û di rewşa siyasî dibînî çiloyî wê gelekî zû xera bibe. Wê nexweş be. Wê çaxê her tiştêk bidir. Ji bo wêna jî bê îtîfa tefahumek, bê îtîfaqa gelekî zehmet e. Heger îtîfaqa siyasî heba di nav Kurda de leşkerê roj tune bû. Wê navkî li vir heba, belkî ne Qesedê ba, belkî ne YPGê ba, bes wê navekî Kurdê Sûriyê û xortê me ew ê gilwir şer dikin wê li vir jî bixwestana. Îtîfaqa siyasî sebebê vî wed'î ye. Nuqtayek din di mesela eskerî de gelekî muhim e. Ji bo xatirê te dît Tiştê me em wexta hinek tişt jê nerazî ne em her tiştî li ber çavê xwe winda dikin. Qesedê qewetek îro di hundirê mentiqê de yanî ev îdare pê parastî, ev wed'e pê hatî parastin, murahena Emrîka li ser e, murahena Rûsya li ser e, murahena nîzam û Êranî ser in, îstihdafa Tirkiye jî ew e. Ji bo wêna jî îro ev kaxet bê û bişkê û biherife em bi hêvî ne hevalê me yê meclîsê jî gelkî li vêna miqate bin. Tiştê qenc di nav miletê me de, qeweta me di nav me de, em wê qewetê ez ne pê re bim jî ez biparêzim ji ber mesleha miletê me heye. Li gelî hûn li gel in, hûn pê re ne ku pêşmerge werin di nava qesedê de cî bigirin. Em pê re ne ew qesedê bi hev re îtîfaqê bikin tiştekî baş e ji bo ku sibe ev bihelwişe rewşa siyasî dizane bê çilo ye. Bi kurtî her mîvanêk xwe nîv deqeyekê didimon. Kek Salih kerem ke. Ji ber ku zeman nema. Em hêvîdar in gelê me jî piştgêr be ji bo vê diyalogê. Diyalog dimeşe, pêş didire. Ne wek ku hinek dibêjin, hinek alî dibêjin rawistiya ye û nema carek di dest pê dikin ne wilo ye. Û em carek di hêvîdar in partiye ji derve xwedî rol bibin şirîk di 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 vê diyalogê de û di lêvegera siyasî de û mujtema elmedenî jî tê de cê xwe bibînin. Gelek spas. Wela ême em dibêjin ev ev karê me berdewam e û divê em hêvînê ew ê nakokiya çê dikin ji derve problema çê dikin dest bikin ya erqelê ewana û camêkî got jî sekn ew hemlatê îlamî ew jî bisekirin û em pê re ne ev diyalog bi rastî tevgera siyasî civata sivîl tev Civaka sivîl jî civaka sivîl jî nêzîkî xwe bike. Civaka sivîl û Ustad Ehmed me berê jêr gotiye hevalê pêşberû bi nisbetî me wek encûmen pê tu tiştê me bi nisbetî wan tune a din a pêşmerge ez dixwazim li hezakê bê pêşmerge li cem me ne ille tev qesedê bibe li cem ne ille yanî li cem me eyî aliye hebe pê bên vê derê bê vegerin welatê xwe wê wî rengê hena bên ciyê xwe bibînin. Û civaka sivîl bi dûr nexin kek Beşar. Yanî bira civaka sivîl nêzîkî we be ji ber ku li welatên pêşketî huk hikûmet îdare nakin, civaka sivîl îdare dikin. Civaka sivîl hemû tişt in vê derê. Partiya Pêşverû piştgiriya vê danûstendinê dike. Li ser esasekî parastina biryara Kurdê Sûriye tê di bê dîtin. Em nikarin meşakilê Kurdê Tirkiye û Iraqê bi hev dûr hel bikin, ew ne ê me ne. Tedaxulatê Kurdistanî em bi hêvînê di alî alîkariya meşakilê me hel bikin gelekî giring e. Ev îtîfaq bingehek be ji bo xatirê xelkê deverê bigihên hev, em karibin bi xelkê Sûriyê her jî bingehek ji bo xatirê çareseriya pirsa Sûrî ji ber Tu carî pirsa me nayê çareserkirin gi pirsa Sûrî neyê çareserkirin. Em bi rengekî li hev em ê karibin alîkar bin di dora xwe yî wetenî de jî û a qewmî de jî. Hêviya serkeftinê ji wan dixwazin bes em bi hêvînî jî gi vê aliyetê bidin guhertin bihêlin her kes şirîk bi ji bo gi bi ser bikeve. Gelek spas ji bo mîvanên min, ji bo we. Ji biborînin zeman tune bû bi rastî min dixwest her kes biaxife. Spas ji bo temaşevanên me jî ku heta vê saetê li me temaşe kirin. Heta dê beyteke din bimînin di xweşiyê de mala we ava bi xatirê we. Gelek spas.